Kurd netewa duwem e li Sûriyê. Di serdema hemû hikûmetên Sûriyê de mafê wan hatine binpêkirin û zilm û zordarî li wan hatiye kirin. Kurdan li Rojavayê Kurdistanê berî 11 salan serhildan û daxwaza mafê xwe kirin. Di adara sala 2011 de jî Kurd tevlî şoreşa Sûriyê bûn ku di destpêkê de sivîl bû. Piştre bû şoreşeke çekdarî. Lê Kurd tevlî wî şerê çekdariyê di navbera hêzên opozisyonê û hêzên artêşa Sûriyê de nebûn. Lê bi nerîna çavdêrekî, Kurd ji destpêkê û heta niha bi awayekî cidî tevlî şoreşê nebûne. Yanî derbasbûnê wan gelekî bi fedî ye. Bi esbab hene. Mumkin e yanî heq ne tenê bes ser Kurdan e. Heq li ser îtîlaf bi xwe ye, ser muaredê Sûrî ye. Ew muareda meselen şexsiyek wek Birhan Xelîûn ku em wî profesor hesab dikin û şexsiyek nîştimanî Sûrî ye, ew ya di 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 rojê pêşin de êrişî ser tevgerê Kurdî kir yanî. Ew yek sebebek bû. Niha krîzeya Sûrî ku çar salan li pey xwe dihêlê. Kurd jî di van çar salên borî de li ser du bereyan berav bûne. Hinek tevlî opozisyona derve û hinek tevlî opozisyona hundir bûne. Weke tê gotin yên ku tevlî opozisyona derve bûne dibêjin, Opozisyon mafekî zêdetir daye Kurdan û tiştek bi navê xeta siyem lê Sûriyê tune ye. Li hember wan hin aliyên din yên Kurd yên ku cihê xwe di nav opozisyona hundir de digirin, heta niha tekez dikin ku ew nûneratiya xeta siyem li Sûriyê dikin. Wata ew ne li kêleka opozisyonê ne û ne jî li kêleka rejîmê disekinin. Li Moskon Begdanov re kom bûn û me jê xwast me got ew sozê wedayî PYD'ê em dixwazin pêk bê, em wek Kurd beşê siya bin di Kongira Cinêfê de. Wek Robert Ford sefîrê Emerîkî ji me re digot hûn karin ya bi rejîmê re ya bi opozisyonê re hazir bibin Cinêfê de, Begdanov jî got got di rê tenê li pêşiya we ne, ya rejîm ya opozisyon. Rejîm tiştek nedayî Kurda heta vê kêlîkê bê nema Di opozisyonê de wesîqak heye hatiye qebûlkirin. Berî destpêkirina krîzeya Sûriyê bi tenê partî û aliyên Kurd rêxistinî bûn û xwedî cemawer bûn. Berovajî wan opozisyona Erebî ku ji bilî tevgera Ixwanil Muslimîn ya qedexekirî li Sûriyê ne rêxistinî û ne jî xwedî cemawer bû. Niha jî partiyek Kurd di nava aliyên opozisyonê de parçe bûne. Bê ku karibin yekîtiya xwe biparêzin ku ev yek xwesteka sereke ya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.